Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Allahümme ya müyessire kulle asir ve ya men la yahtacu ilel asir fe inne teshilel asiri aleyke yesir sehhil aleyna bi fadlike ve keremike ya müyessir. Rabbena zidna ilmen ve fehmen ve temmim lena bil hayri ya Allah ve ya Rabbel alemin. Elhamdu li veliyyihi. Elhamdu li veliyyihi. Elhamdu wek her car ku em dibêjin teyî kullê ferdek ji efradê hemdê sadir bibe ji çi hamidî, waqi' bibe li ser çi mehmûd û eleyhî, ji ezel heta ebed Li weliyyihi ji weliyê hemdê ra ye, ne be. Min ev ya îsraren ev serê disekinim. Ji weliyê hemdê, demîra weliyyihi raci'ê bi bal hemdê va ye. Em ê vê niha înşallah bira mesela hemdê xelas bibe, em ê ser weliyê biştexilin. He? Tê weka tu dibê elhamdulillahî. Tê ye ji golî weliyî. Ji weliyê hemdê ra be. Ji muhibbê hemdê ra be. Ji wî zatê ku laiqê bi hemdê ye. Ji wî ra be. Te dî me got kullê ferdek ji efradê hemdê. Ev Ji elîflamê îstîgraq derket. Belê. Sadir bive ji Hamidî ji terka failê derket. Waqi' bibe li ser çi mehmûd û eleyhî ji terka mef'ûlê derket. Ji ezel heta ebed Ji cumlê îsmî derket. Lewra eslê elhemdu hemîdtu hemden. Me hemîdtu jê hedf kir, çawa tedî gelek yanî fiilê mesdera gelek cara têne hedfkirin. Seqyen, şukren, re'yen he pir in yanî hinek semaî Hinek axir wacibî hinek caizî ne hesfa wan. Pir cara tê tehedifkirin îktîfa dikin bi mesderê. Ma hemden me ji nesbê udûl kir bi bal ref'ê ve ji bo yê qesda subût û dewamê bû hemdun. Me elîflam Daxilî ser kir, tenwîn çû, tedî elîflam terîfê dixwaze, tenwîn tenkîrê dixwaze, terîf û tenkîr ziddê hev in, bi hev re cem'a nabin. Ku elîflamê terîfê hatin, tenwîn çû, bû elhemdû. Bû elhemdû, xeberê wî jî Kulî weliyyihi. Temam roniya çavê min. Di hemd, hemd mesderê mumkun e. Daha rastê wî em berê hemdê meriv serî va dest pê bike xweş e. Elîflam. Elîflamê ser elhemdû dibe ku elîflamê îstîgraq bin wek me îfade kir. Bê kullê efrada tu qest bikî temamê efrada. Tu efrada qest bikî bi temamî ewana ji wî re tê elîflamê îstîgraq. Erê gavê cins û heqîqet yanî ew mahiyet û heqîqeta ku di zikê efrada de tu qest bikî Tu wê çax tê bêjî cins, elîflamê cins û heqîqetê. Yanî di vir de, di vir de dibe ku elîflamê cins û heqîqet bin û dibe ku. Elif lamê e e îstîgraq. Îca îstîgraq û cins lazimê hev in. Ji hev naqetin, hevdu dixwazin. Erê kal. Yanî mana wî, mana milazemet, hebûna milazemetê di navbeyna wan de Lê çiqa cî îstîgraq be dikarî heqîqetê jî bikî. Çiqa heqîqet cî tibê ê heqîqetê dikarî çi? Ê îstîgraqê jî jê bikî. Anlatabildim? Ama elîf dibe ku dibe ku elîf lamê ehda xaric. Ehda xaric Tey ev ya îca tu ba'dekî mueyyen ba'dekî ji efrada tu jê bikirî. Em bêjin tey digo hemdê li ser zimanê nehwî ya. Hemdê li ser zimanê feqî ya. Erê? Tu hinek efrada jê bikirî. Dibe ku tu bêjî elîflamê ehda xaric in ama zeîf e biya. A lê elîflamê ehda zêhnî çênabin. Te dî hemdê ne mueyyen ê hê ku di zêhn de hê wicûd di xaric de jê re çênebûye ew ya ji qewlî Mêrdîniya ve divê muesir. Tamam kalê min ew nabe. Ê dinê her sê din dikarî lê belê Ev kewnayê ku elîflamê ew ê be jî ev zeîf e, ehda xaric. Ma ya tê bêjî ê cins û heqîqetê ne yan jî ê îstîxraqê ne. Bo? Îca em hê werin ser hemd, hemdê. Hemd, hemd di luxet de Huwe l-wesfu bil-cemîlî ala sebîlî t-ta'zîmî we-t-tebcîlî. Hemd di luxet de huwe l-wesfu bil-cemîlî ala sebîlî t-ta'zîmî erê we-t-tebcîlî. Ta'zîm û tebcîl mana wan yek e yanî. Tebcîl jî bi mana ta'zîm e. Wesifkirina Yekî pezindayîna yekî erê hemd ev e. Senaa li ser yekî erê bi tiştê qenc. Bi tiştê qenc jî li ser sebîlê tazîm û tevcî. Carê hinek însan hene te dî hinek henekê xwe bi wan dikin û divê filan keso yekî mêr a. Esas mêranî tedî wesfekî qenc e. Ama zaniş pisîkê ditirse. Yani misal tê henekê xwe pê dike. Ew ne bû ser bû ser sebîlê îstihza. He? Rabb hemd ji wî Xwedayê rabe ku Rabbê alemê ye. Raziqê alemê ye. Mucidê alemê ye. He? Hewqasa ni'met daye me. Ê zahir û ê batin tev. Yani eser sebîlê tazîm û tebcîl. Huwel wesfu bil cemîlî bi tiştê qenc yanî tiştê cemîl ser sebîlê tazîm û tebcîl. Erê kalê min. Di îstîlah de hemd Fi'l yunbi'u an ta'zîmil mun'imî bisebebi kewnihi mun'imen ya min haythu kewnuhu mun'imen. Wesfun huwa çi me got çi? Fi'lun yunbi'u yuxbiru yu'limu. Fi'lun yunbi'u an ta'zîmil mun'imî bisebebi kewnihi mun'imen. Ev ya mana hemdey îstîlahî. Tey Tirkî diben terîmce. Terîm olarak. Erê abêler. Şukr Di luxet de eynî hemdê îstîlahî ye. Fi'lun yunbi'u an ta'zîmil mun'imî bisebebî kewnihî mun'im. Lê di îstîlah de şukr, serful ebdî cemî'a ma en'amallahu aleyhî îlâ mâ xuliqe li eclî. Xwedê Teala çav daye te Ne? Ku tu pê kitêba bixweynî mana Quranê, mana sunneta mutehhere fehm bikî. Ya rêya camiyê bivînî, rêya xêrê bivînî. Rêya alîkariya însana bi vê mesela çav. Were ê ziman dev daye te, ziman daye te ku tu heqiyê pêxember bî, biştexilî. Dev daye te ji bo ku tu helal yanî bixwî. Were yanî kurd nik daye te ku tu herî bal cîhadê ve, xêrê ve, hînkirina îlmê ve. Erê alîkariya misilmana ve baz dî, birevî. Ah, serful ebdî cemî'e, cemî'e mef'ûlê serf bû. Serful ebdî cemî'e ma en'amallahu aleyhî, erê, aha, îlâ ma xuliqe li eclihî. Ji bo çi Xwedê wî tiştî xelq kiribe, Tu wî di wir de serf bikî. Tu wer bikî he tu dibî şakir. Şukur ew. Îca di navbeyna şukurê û hemdê de umûm û xusûsa mîn wecihekî. Umûm û xusûsa mîn wecih. Ya di vir de jî hinek tiştê firehtir Minas nisbeta oranê di navbeyna tişta de tedî çend qism e ew ya bi xêr îllerî de. Em pir dirêj ki serê we bêşînin. Kitêb çêdibe yanî. Erê ronya çavê min. Em nakevine wê îzaha zêde. Yalniz di nava şukrê û hemdê de Me got çi heye? Umûm û xusûsa min wecih. Di umûm û xusûsa min wecih de maddek îçtîmaê di doyê îftîraqê heye. Temam? Umûm û xusûsa mutlaq de Maddek îçtîmaî heye, maddek îftîraqî. Tê tirê Nebî û Resûl. Di Resûlê de digên hev, di xaseyê de. Di amê de şefqet. Wek kelam û cumle. Di kelamê de digên hev, her kelam cumle ye. Ama her cumle ne kelam e, ne were? Yanî navbeyna wan de jî umûm û xusûsa mutlaq. Maddek îçtîmaî yek îftîraqî. Ê umûm û xusa min wecih îse maddekî îçtîmaî di doyê îftîraqî. Mesela, te dî ê hemdê, ê hemdê her bi ziman çêdibe. Dîqat. Mesderê hemdê Yek hemd jê dertê, sidûr dike, ziman e. Hemdê lexawî. Hemd, hemd, hemd. Ê şukurê hem ziman e, hem qelb e, hem erkan e. Lê bi eda yanî. Dîqat. Ê Hemdê çi di qarşî nî'meta da be, çi na. Lê ê şukrê gere di qarşî nî'meta da be. Çêbû ji ber? Ha, eger îca bi dev be, ev wesf, sena, pezindayîn û wesaîre bi dev be, O di qarşî nî'metê da be, qenciyê da be. Ev bêje te Kitêbekî hediye kir ji min re. Û min jî hemdê te kir. Ev ya hem hemd e hem şukr e. Tamam? Lê bi dev e û qarşî nîmetê daye. Îcar ku hema tişkî te nekiriye, nedaye min û min rabû hemdê te kir he? Ew ya hemd e ne şukr e. Lê belê te tişkî qencî bi min kir û min jî di qelbê xwe de ya te dî em bêjin ji te re ketim selamê mîsal yanî bi edaa ji Xwedê re em bêjin daha çêtir e. Nîmetekî ewladekî da te û tu ji Xwedê re çû secdê. Çû secdê. Ew ya şukr e ne hemd e karê. Demekî Ku bi dev be û di qarşî nîmetê de be madda îçtîmaî. Bi dev be û ne di qarşî nîmetê de be madda îftîraqê ji alî hemdê ve. Ku di qarşî nîmetê de be û ne bi dev be madda îftîraqê ji hêla şukurê ve. A ku em divên maddek îçtîmaî di maddê îftîraqê em viya qest dikin. Di kurd de ev dirûmê ha hebe. Jê re dibêjin çi? Umûm û xusûsa mîn wecih. Mîn wecih. Yanî mîn wechek, ji wechekî re ev am e ew xas e, ji wechekî re ew am e ew xas e. Erê kalê min. Loma bê mîn wecih her kê ji wechekî ve am e, ji wechê din ve xas e ê dijî wey. Tamam? Loma dibên çi? Umûm û xusûsa mîn wecih. Ev berdewam. Deyca hemd, tedî hemd, di meqamê hemdê de çar tişt hene. Daha rastî hemd çar qisma ye. Hemdê qedîmê ji qedîmê re ku Xweda tedî hemdê xwe kiribe. Peznê xwe dabe. Hemdê qedîmê ji hadisê re tê ku Xweda Wesfê pêxemberek ya salih weliya dabe. Hemdê hadisê ji hadisê re, te dî ku yek ji we hemdê hev bike. Hemdê hadisê ji qedîmê re erê kelê. Ha ku meriv ji Xweda re bike Celle Celaluhu. Bû? Îca Mela Harûn eş behs dîk. Tamam e. Nuqta ki gelek nuqta man de yan nuqta ki din muhimtir ez ê ana virê re dîsa bêjim. Ev hemd kalê min dibe ku mesderê bina melûm be, dibe ku mesderê bina mechûl be. Dibe ku mesderê bina melûm, dibe ku mesderê bina mechûl be karê be. Û dibe ku qederê muştereke navbeyna her du mesderan de be jî. Wenî? Mesderê bina melûm, mesderê bina mechûl, e mesderê bina melûm be tu dibêjî hamidiyet. Ji Xweda re ye. Gavê ku bina mef'ûl be Lê mehmûdiyet xasê bi xwe daye. Erê, qederê muşterek, hinek divê ev e qederê muşterek ma yutlaqu aleyh lefzul hemd. Hema tiştê ku jê tiştê ku jê re tê gotin hemd, de ca çi mesderê bina melûm be, çi mesderê bina meçhûl be karê be. Ji manê fehm kerd. Sos. O dibe ku Hasilê bil mesder be jî. Murad Hemdê di vir de hasilê bil mesder. Mesder û hasilê bil mesder. Hasilê bil mesder kalê min di mana wî de du ewk hene. Yani du mane hene jî. Yek jî hasilê bil mesder dibe ew esera ku murettebî ser fi'lê dibe. Em bêj te got kulm li devî xist xûnê di pozî re avêt, êşiya. Ew êşa ku murettebî ser dibe. Hinek dibên ew e. Hinek esah ne ew e. Dibê ew heyeta ew heyeta qarrizat. Mana qarrizat ku sibûta di xaric de heye. Tebî were vir de, were vir a, were vir a vir rûnê. Ha? Rûn rûn xwe da bide, bila bi destê min gê te. Ew ne? Dîqat, min ez vê hereketê, vê heyeta hana jê diben çi? Diben hasilê bil mesder. Tamam? Ne ku tevî lê ke şûnda wî êşiya, hinka gotiye ew êşa, hinka jî gotiye tevî dîqat dikin. E. Îca kalên min dema yanî di ser re carna em dişiqitînin ji alî feqîya de. Çêbû înşallah. Ew jî çû, ew jî çû, ew jî çû. Belê, belê. Îca mesele çawa merivê ji hev biqetîne. Çawa ji hev biqetîne? Ev e, divê mesder, mesder, mesder. Ku bê mulahezekirin nisbeta bal failê ve erê kalê min. Jê tê gotin mesderê bina fail. Eger bê îtîbarkirin nisbeta bal tiştekî din ve ji xeyrî failê, tê gotin mesderê bina mef'ûl. Û eger Ku neyê mula ew kirin, mulaheze neyê kirin, dibe kalê min. Aha, demek eger neyê mulaheze kirin, e ne fail ne muteelleqekî din, ew jî hinka gotine çi ew qederê muşterek. Qederê muşterek. Hate fehm kirin. Ha, demekî mesder Mesderê me yanî ev heye. Hatiye wad'ê wad'ê kir ji wê hedesê re. Hedes hedes. Eger bê mulahezekirin nisbeta wê hedesê bi bal failê ve jê re dibe mesderê bina fail. Eger bê mulahezekirin nisbeta wê bal muteeleqekî din ve Jê re tê gotin mesderê bina mef'ûl. Eger neyê mulahezekirin ne ev ne ev ji wê re dine hasilê bil mesder. Belê. Hasilê bil mesder. Bil mesder. Îca hinka wek pêşî jî min got divê hema hasilê bil mesder ma yutlaqu aleyhi lefzul hamd. Erê kalê. Belê. Aha. Ma yutlaqu şey qederê muşterek de ne hasilê bil mesder. Hasilê bil mesder me manayê got. Yanlış ew nebe yanî di vir de. Te dî wê heyeta ku me çê kir me got a qarûn zehf. Ha eger neyê mulaheze kirin bi wê hedesê re nisbeta ne bal fe'lê ne bal ew qederê muşterek e. Belê. Me navî yanlış got qusûrê nenêrin yanî. Tamam. Ew qederê muşterek. Îja kîja tu bigirî caiz e. Hamidiyet, Mehmudiyet, hemd, hemd uqde. Tamam? Îja lî welîgihî. Hemd ji welîgê hemdê rabe. Welî ji li vir e baş bû. Welî Gelek manê wê hene. Ez ne şaş bim, Îmamê Newewî kitêbekî cildekî biçûk heye fetwayê wî. Di wir de qala weliyê dike, manê weliyê. Ez ne şaş bim dê 16 mana tê. Kelîma welî. Di luxetê ereb de 16 mana tê. Mana te dî nesîr, nasir tê alîkar. Ê di vir de nabe ne welê. Di vir de nabe. Mana te dî weliyê te dî bav weliyê zarokê yanî. Mana teserufatiya xwediyê teserufatiya wî ye ne? Destê bavê de ye. Yanî kurê kur tê 16 mana dibêje. Ê di vir de ku diselihe weliyê hemdê re. Welî mana muhib tê. Ji muhibê hemdê re. Ê ku ji hemdê hez dike. Ew Xwedayê ku ji hemdê îbadê xwe bi îbadê wî hemdê wî bike hez dike. Lî welî. Yan jî e welî bi mana herî, laiq. Laiq. Laiqê bi hemdê. Ê ku laiqê bi hemdê. Ê heqîqetan di heqîqet de Xweda Ya Celle Celaluhu ê ku laiqê bi hemdê. Yani ew xwediyê hemdê. Lê malikê her tiştî ye. Malikê eynî zeman ê hemdê ye jî. Erê kalê min. Îca bi van mana kîja hûn digirin hûn zanin. Feqet yek kare bibêje. He Xweda di Qur'anê de Elhamdulillahî. Lê wî gotiye Elhemdu lî welîkî. Çima gotiye Elhemdu lî welîkî? Ê ku laiqê bi cinsê hemdê. Ê ku laiqê bi cinsê ê hemdê kalê bibe. Lî welîyîhî. Ê ku laiqê Bi cinsê hemdê. Îca birayê ezîz, di vir de du nuqte hene. Yek jê hûn ê bêjin, Lî kullî cedîdîn lezzetun. Her tiştê nû da lezzet heye. Were ye. Ê di dua celba tebîeta dike. Pêşvekuniyê yanî. Dîqata însana dikişîne bi ser xwe de. Were ye. Lê belê en ê muhîmê wî jî en ê muhîmê wî jî Te'lîqa hukmê Te'lîqa hukmê Mesela elhemdû hukm bi Allahî û te'lîqa hukmê bi lîwelîyî bû. Te'lîqa hukmê bi welîyê va Îş'ar dike bi illiyetê. Serahaten. Serahaten he bi illiyetê. Yanî hemd xasê bi wî laiqê bi hemdê re ye. He? Çima hemd jê re? Çunkî laiqê. Çima he hemd jê re ye? Çimkî muhibbê hemdê ye. Çima hemd ji Xweda re ye? Ne were. Ji bo ku xwediyê hemdê ye. Te fam kir? Di welî de ev mane serîhe ye. Açiq e. Di Allahî de jî heye tarîqa tê hukmê bi lefzê celalet tê. Her ne qeder heye Ev ya dimnî ye kalê min. Ev ya dimnî. Tu bê hemd ji Xweda ra ye. Qasê bi Xweda ye. Ê ev Xweda. Me nego Allah. Tê ê elem me li ser zatê ku wacib e wucûda wî, mimtenaa edema wî. He? Ê ku xwediyê sîfatê kemalê ye. Ê çima hemd ji Xwedê re be? He? Çimkî wacib e wicûda wî. Mimtena edema wî. Çimkî xwediyê sîfatê kemalê ye. Tê mana Allah ema dimnî ye. We fehm kir? Ha, îş'ar dike bi illiyetê, illiyeta hukmê, illiyeta ji hukmê re ne were kalê min, ema dimnen. Ne serahaten. Eh, ê ew kê serahaten di lî welî de. A bi van her sê tişta tercîha eh, elhemdu lî welîhî kir eh, li ser elhemdu lillahî. Ê cumlê elhemdu lillahî ji xwe tê cumlê îsmî ye. Ev heye Te dî mesela kullu emrî zî bal lem yubde fîh bîhamdillahî fehuve ebter. Rîwayetek wer heye. Lê rîwayet bîsmîllah, rîwayetek bîhamdillah. Ê a bîsmîllah teqdîm bikî a ha munafat çêdibe navbenê her du rîwayetan. Were tu hemdê teqdîm bikî a din difewite. Munafat heye di nava wan de winê çi bibêjin cewabê de winê bibêjin îptîda ser sê qisma ye kalê min. Îptîda ser sê qisma ye. A a heqîqî a heqîqî ku ma teqeddeme emame te dî meqsûdî pêşiya temamê tişta tişkî lê nebûhî be. Tiştek lê nebûrî be îbtîdaa heqîqî. Ew ya bi bîsmîllahê hasil bû. Û îbtîdaa îdafî a nisbî, îdafî nisbî yanî ne ku bêjin mudaf û mudaf îleyh gelî bira. A nisbî oran. Yanî bal ma ba'dê xwe ew tiştê piştî wî de çêbûye he ma bal ma ba'dê xwe va. Bi nisbet bal ma ba'dê xwe va ew ne bi nisbet bal cemî'ê tişta va. Bû a nisbî ew ya jî bi hemdê hasil bû. Û qismek din heye ji ev ne îbtîda urfî. Tê hema cumlê ser da he. Di serê wî cumlê ku rattê he ew ya hema tê gotine çi? Te dî wek ku cumla normal ew nakin. Tê we îbtîda urfî. Hate fehmkirin ne? Ha, bi wî hawayî munafata di navbeyna her du rîwayeta da jî rabû. A heqîqî bi bîsmîllah, a îdafî bi hemdê hate cî. Bi wî hawayê munafat navbeyna her du rîwayeta de rabû gelî biradera, biladera, biradera. Wesselatu nuzula rehmetê. Belê. Ew rehmeta digel ezemet. Wesselatu rêtina xêr û bereketa. Rêtina xêr û bereketa. Ew xêr û bereket, ew rehmeta ku nazil dibe ji hêla Cenabê Heq Teala Celle Celaluhu. Del ser kê be? Ala nebiyyihi li ser nebiyê weliyê hemdê. Li ser nebiyê weliyê ê hemdê karê. İnşallah çêbû? Ha, li ser nebiyê weliyê ê hemdê. Ser nebiyê weliyê hemdê. Nebî tê salat hûn tev dizanin îsmo mesder. Îsmo mesder mesderê wî tesliye. Selam Ha, ji teslîm e mesderê wî. Selleme yusellîm, bavê ferreh e, her du jî. Erê, ha, îca ferqa navbeyna mesder û îsmul mesderê de? Ji mustena fi'l. He? Fi'l ji mustena. Ha, yanî tişt ji îsmul mesderê şeq nabin kar. Erê, o lê ji mesderê şeq dibin. Yan jî di mesderê de mulaheza nisbetê heye. Nisbeta va fi'lê ve mesela. E lê belê di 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 îsm û mesderê de e e tune ye. Îja fer di vê ferqa navbeyna wan de zemanê musaed de bi îzna Xwedê Teala tê çar pênc ferq hene Evana ez ê ji we re Xwedê hezke ya binivîsînim ya ez ê nîşanî we bidim bêjim hûn ji xwe re binivîsînin. Weselatu ala nebiyyihi li ser nebiyê weliyê hemdê. Nebî ya bi ya ê nebî ya bi hemzeyê kalê. Her diya da jî sîxa feîl e. Sîxa feîl di her diya da jî dibe ku bi mana îsm û faîl be jî, dibe ku bi mana îsm û mef'ûl be jî. Ku nebî be, erê, nebî be sîxa feîl bi mana min bi ya min be, min be, muxbir, muxber. Muxber e Erê karim ji hêla xwe de Xwedê Teala tedî şandiye serî. E muxbire dîsa muxbirê e wê şer'a ku Xwedê Teala şandiye serî ji pêş Xweda ve îxbar dike ji însanan re. Gavê ku nebe'ê be. Nebe mana xeber. Lê ma şi'ir hene tedî. Elem Saeddînê de digot Elem ye'tîke wel enba'u tunba. Enba. Exbar. Enba cem'a nebe'ê. He? Bima laqet lebûn û benî ziyadîn. Ayriyeten televizyonê ereba ku hûn vekin tedî ewil mucez el enba divê. Paşê divê el enba'u bit tefsîl. El enbau yanî xeberler. Ê Tirkiye tê divê özetler berê wer digotin. A tê divê şimdî xeberler. Yanî detayî wî tefsîla wî. Eyn lef û neşra mureteb dikin. Pêşî qala çi xebera dikin te dî di özeta de ê ereba jî wer. Enba, nebe, xeber. Gavê ku nebiyê be, nebî ji nebuwetê we ça mana rif'et. Derece ku îsmu fail be mana rafi'. Ê ku rafi'e, derecê ummetê ê însana, însana ji ewê bilind dike, ji nebaşiyê, bi bal başiyê va. O ya jî mana merfu'. Derî ku mana îsmu mef'ul be. Erê, yanî ê ku ji terefê Xweda ve rutbe û dereca wî hatiye bilindkirin. Erê, ala nebiyyihi, nebî, însanun uhiye ileyhi bi şer'in we in lem yu'mer bi teblîğihi fe in umire bi zalike fe rasûlun eyda. Ça Îmamê Siyotî dê war. Di hinek cihê din de hinek tarîfê ayrî didinê ki. Lakin a meşhûr ev. Belê. Wek ku me got. İnsanun uhiye ileyhi bi şer'in Şek ma terîqet, rê, rêya felah û selah û a başî nebaşiyê ji hev tê û şerîeta pêxember bi sallallahu aleyhi ve sellem. Ve în lem yu'mer bi teblîxî. Ne? Eger çendî nehatibe emirkirin bi teblîxî. Îja fe în umîre bi zalike fe resûl eyda. Dê ve çawa nebiye were resûl jî. Teblîx. Erê qurba. Ha ha. Îja dibê însanun. Teyeb vê însan in. Însan uhiye îleyh bi şer'in. Ve îndema kale însanun ve lem yekul zekerun. Teyeb te dizan di eqîda me de mesela wek Bedûlemalî. Ve ma kanet nebiyyen qettu untha ve la ebdun ve şexsun zu iftialî. Bedûlemaliyê de. Erê û eynî zeman di cewherê de jî. Cewher Tewhîdê. Ev kitêbê eqîda me da jî es-sahhê es-sahh ku dê jin nabin nebî. Jin nabin nebî. Tamam? Ama dîsa tedî welew çiqas zeîf be, welew qewlê hinek ba'dekî tedî gotine ku Hezretî Meryem, Hezretî Asiye wes he gotine vana ku nebî ne. Nebî bûne. A, dibe innema qale însanun we lem yequl zekerun. Tamam? Eh, dibe çimkî lê innema qale însan we lem yequl zekerun liyeşmele Meryeme umme Îsa fe innehu qale ba'duhum bi nubuwetiha. Hakeme ba'duhum bi nubuwetiha. İ'teqede bi nubuwetiha. Ba'dek şöyle. Tamam? Belê. Yani en azında te dî wê ihtirazê ji ortê rakirino. İnsanın. Belê. Gurû Şamilî ser qewlê wan jî tê. Belê. İnşallah çêbû. Belê. Ve salatu ala nebihi ve ala alihi û salat nuzula rahmetê Li ser alê nebiyê weliyê hemdê. Li ser alê nebiyê weliyê ê hemdê be. Tey gelek caran me gotiye eslê alin ehlin e. Tê hêye eynû fi'la wî bi delîla îsmû tesxîrê. Tê îsmû tesxîr redda eşyaya dikin van eslê wan. Tê tê tesxîra wê uheylun. Bi vî em dizanin ku ehlin e. Ê din al dê 12 me'na ku dibê hatine ez sah ew ek mu'minê Benî Haşim û Mutalibî ya ez dibêjim înşallah me'na etba me ji bo ku em jî têkevin ber bi îznîllahî teala. Îca ew heye al Nayê îdafekirin îlla bi bal ê xwediyê şerefê. Nayê îdafekirin îlla bi bal ê xwedî şerefê. Al Musa, al Harûn. Erê e e îca yek bibêje. Wa di Qur'anê de hatiye divê al Firewn. Vê al Hatiye îdafekirin val Firewn va jî. Firewn jî tê digo digo la îlahe lekum xeyrî. Heta hê jî pêş da çû xebîsê el xenas go ene rabbukumul a'la. Vê taxî bû, baxî bû, pêş de çû. Zulm sînor nas nake. A Ali Firewn tê di Quranê de winê bêjin ew jî dîsa bi îtîbar hatiye îdafekirin bal va bi îtîbara şerefa wî yê dunyewî. Tê dinyayê de dîsa şerefek wî hebû ne? Bi wê îtîbarê hatiye îdafekirin bi bal va. Boya meriv kare cewabekî din jî bide. Ekseriyê exlebiyê. Ekser, exleb Ku al bê îdafekirin bi bal zewîl şeref eshabê şerefê va. Ey Xwedê qedr û qîmet va. Ew jî berda kalê min. Aha. Tedî îca ev heye. Û eshabî tên vî jî bêjin. Eshab cem'a sahibê. Wek ethar cem'a tahirê. Erê kalê min. Ya jî cem'a sahibê ye. Eshab, sahib, sahib. Erê sahb, sahb. Bi sukûna hey. Cem'a sahb. Wek nehr, nehr û enhar ku dibêjin. Ya jî cem'a sahibê. Tedî îca hê me ku. Tê dibe wek nemir û enmar. Nemir û enmar. Ev her sê tê de hene ha. İnşallah çêbû? Ah. Ya münaqeşat ew ji xwe ji berê ve nav ulema de hene yanî. Îca sahabî kî ye kalê min? He? Men re'en nebiyye mu'minen qeyda mu'minen deyne wir kalê min. Men re'en nebiyye mu'minen ew re'ahu'n nebiyyu yanî mu'minen ev bihî ve mate alel îman. Erê kalê. Ya dibe men icteme'a bin nebî mu'minen ve mate alel îman. Yan jî dibe men edreke suhbeten nebî me'el îmanil baqî îla yewmil wefat. Dibe sahabî ev. Îja ê ku sahabîya dîtibin Ji wan re dibên tabi'în. Ê wan dîtibin tabi'în dibê tabi'ê tabi'în. Ê ji xwe ew her sê qernê ku Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem şahidî daye bi xeyriyeta wan. Xeyrul qurûnî qernî thummellezîne yelûnehum thummellezîne yelûnehum. Ya Rabbî tu muhebbeta wan ji qelbê me kêm nekî. Ya Rabb hinek xebîsê el-xennas derketine tê devê xwe Dirêjî bi bal sehabiya va dikin, teyî divê hakimtî dikin, qadîtî dikin yanî ev teref ava ev teref ava. Yaw çi îşê te pê ketiye? Weleqed afdaw îla ma qeddemû. He? Çi îşê te pê ketiye tu hakimî tu rabî nava wan da he? Vê fitne û fesadiyê a navdaraxî he? Derdê misilman ez ji xwe ne besî wan e? Îca tu yek car wan bikî neyarê hev ji hev dûr bikî, çi heqê te heye? Ve hum udûlun kulluhum la yeştebih En-Newewî ecme'a men yu'teddu bih. Îmamê Siyotî di Elfiya xwe ya hedîsê de wer dibêje. Ve hum udûlun kulluhum la yeştebih En-Newewî ecme'a men yu'teddu bih. Yanî ecme'al-ulemâ'u ellezîne yu'teddu bihim fil-icmâ' ala enne-s-sahabete kulluhum udûl. Udûl fir-rîwaye. Ne bi xeta ji wan sadir nabe. Îca înaniya we hebe Wedî însanekî ku devê xwe dirêjî sehabiyê pêxember kir û miza aqîbeta wî însanî pir xerab e. Pir xerab e. Tamam? Ev yê hanê ji bîr nekir kalê min. Ti cara ji bîr nekir. Sehabiyê pêxember ji hêla me ve doqunilmaz e. Tek kelîmeyê. Îca derketine. Wa sunnetê dewre dişî dikin bê bava. Tê Quran İslamî. Quraniyun. Ha Quraniyun, Erebî de Quraniyun. Walla bille yani. Ev ya da kalê min xwe miqate bin. Ashab. Tedî Üstad Bediüzzaman rahimehullahu teala ez vê qed suzlerê da. Sözlerê de di wir de şi'rekî farsî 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 û ew tevî hev dike dibêje yanî ez ê mealî bên tam şi'rê ez anha nezberim dibê ya Rabbî yan çawa ew ê kûçikê Eshabil Kehf Tê bi wan re here cennetê û ez jî herme cehennemê. Eger ew qitmîr kûçikê Eshabil Kehf be, ez jî kûçikê sehabiyê te me. Îca di serê vêya de Ustad Bediüzzaman dibê Mewlana Camî'nin dediği gibi ben de derim dibê. Eja dest vê şerê dike tam ana ez ne divê Farsî dibêje. Ew kûçikê tê wan ew diçe cennetê. Û ez jî çima herime cehennemê ya Rabbî? Eger ew kûçikê Eshabil Kehf e ez jî kûçikê sehabiyete me. Muhebbet bi vî şeklî be. Saygî bi vî hawayê. Îhtîram bi vî hawayê. Ê devê wan ne paqij, aqîbeta wan jî wê ne paqij be. Ji bîr nekin. Û eshab. Îca nuqtakî din heye roniya çavê min. Te dî di vir de gotî Elhemdû lî welîyîhî demîr racaî bal hemdê va kir. Wesselatu ala nebiyîhî tey demîr racaî bal welîyê va kir. Û ala alîhî û eshabî demîr racaî bi bal nebiyê va kir. Tey al û eshab tê nebiyê welîyê hemdê. Ji vîya re dibêjin tefkîku demîr. Tefkîku fek, veqetandin, tefrîqa, merce'ê demîrî. Esil ku yek be. E, îca ne caiz e dibên tefkîku demîr. Hinka cewab daye, dibê tefkîku demîr ku di eynî cumlê de be ne caiz e. Ne xweşik e weya. Bo ku di ayrî cimla da be ti zirara wî tune. Çawa ku cimlê Elhemdu lî welîhî ti dî cimla kî ye, Wesselatu ala nebiyîhî tê cimla kî ye. Erê bavê min. O we ala alî we eshabî dibê ew jî mumkun e ku meriv bike cimla kî. Yanî tevkîku demîr Ku di cumlakî da be he ne xweşik e weya ne caîz e. Ama gavê ku çend cumla da be zirara wî e tune kalê bin. İnşallah çêbû? Ê we sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem ecmaîn. Ve iyyakum. Ve iyyakum.